Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser xirabiya rewşa bajarê Kobanê ez berê xwe dime cem çalakvan Pîrkayel Kobanê. Pîrkayel dembaş li bajarê Hesekê av nîne, kehrebe nîne, nan giran bûye. Dixwazim tê ronahiyê bêhtir bixê ser rewşa bajarê Kobanê de ku weke di raporta min de jî hat kêşa elktrîkê peyda bûye ya sotemeniyê peyda bûye. Eger tu bêtir ronahiyê bixê ser de. Dem baş e, silav ji we re û ji temaşevanan re. Gelek spas. Yanî bi rastî yanî rewşa aborî gelekî ne baş e. Lê tiştê ku pirî girîng yanî ez çiqas peywendî bi miletê Kobanê çiqasa digerim ew ku tirsa miletê Kobanê ji wa haziretiya Tirkiye û Artêşa Niştimaniyê Sûriyeyê ser seramserê sînorê gundê ku di orta Qesedê û Artêşa Niştimaniyê Sûriyeyê de. Tirsê herî girîng va ye. Yanî di nisbet ji ava Feratê re yanî merî tiştekî yanî Heqî bibêje yanî. Niha çema Feratê de ew elektrîkê wê mentîqeyê gîş ji çema Feratê derdikeve. Çema Feratê jî em dizanin yanî di mehê şeşan û heftan û heştan de çemê Feratê gelekî ava xwe dakeve. Em nikan bên mesele yanî Tirkiye av biriye ya kê av nebiriye yanî min ser gelekî li ser malperan û li ser xenalê Min dît li ser ava çema Feratê ez dixwazim yanî xuya bikim ji ewê re. Ava Feratê yanî pîr rengî ye. Yanî mehê şeşan û heftan heşta de va meha de gelekî av dadikeve, gelekî av hindik dibe. Rewşa yanî milet em em ew bikin yanî. Milet şixul gelekî hindik e ji ber çi? Ji ber her kesek tirsê wek min gotî tirsek ji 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 ewa yanî wekê ku serê kanî bûyî derbasbûna artêşa niştimanî ku derbasî serê kanî bûyî wek wê jî dibên yanî çend caran gelekî milet ji min pirsî li ser rewşa Kobanê siyasetmedaran siyasetmedarê Kobanê ji vê tiştî ditirsin yanî Ji ber vî hawî yanî tiştê ku Kobanê terkîz dike li ser li ser vê rewşê terkîz dike, rewşa xwarinê û vexwarinê terkîz nake wekî ku li Qamişlo dibe yan li Hesekê dibe. Dibê nan nan gelekî biha ye, her tişt biha bûye lê terkîza wan gelekî li ser vê rewşê dibe. Baş e ji bilî rewşê pîrkal. Warê xizmetguzariyê Kobanê yanî xelk bi awayekî normal karê xwe birêve dibe, pêdiviyên jiyanê rojane bi dest dikevin bi asanî yan jî giran bûne? Pirsa te negiha min yanî. Pirsa min di dema niha de di warê xizmetguzariyê ve xizêk û av, kehrebe û ew nake. Dixwazim wek boka bajarê Kobanê Kelûpel wê dê giran bûne yan ne, nan dest dikeve bi asanî yan ne, yan ji ber ku xelk di metirsiyê de dijî weke te amaje pê kir, guh nadê va biwaran çend xirab bin. Yanî ti ewe ke ez make giran wekî ku li Qamişlo ya li Hesekê dibe ne wek wê lê heye ew tişta. Li Yanî milet wekî min got tirkîza milet yê pir yanî ji ber ku xuya nake niha ku heger ezmake meztir tune be niha ezmake meztir ji li Qamişlo hebûya la li derê din hebûya wê te binêriya tiştê ku li ser nan û li ser ew e kes nabêje wê li ser ezmê terkîz bike ji ber ezmak ji ezmakê meztir heye. A lê her tiştê ku li elektrîkê li Kobanî qut dibe, av tune ye, her tişt ew e. Yanî Kobanî ji berê de, ji dewra nîzamê re û ji heta îro de ava Kobanî yanî di demekî dirêj de tune ye. Tim demekî hindik de tê ew ava têre miletê Kobanê nake. Tevî ku yanî çemê Feratê gelekî nêzikî 30 kîlometre nêzikî Kobanî ye. Nanê nan û xwarina Kobanê de yanî Kobanê jî ew em bên mintîqake gelekî tê de yanî keskayî tê de gelekî dibe. Ji ber vî hawê tişkî esma xwe gelekî hindik e yanî wekî rewşê ku cihê din ew dibin yanî. Baş e, gelek spas ji bo çalakvan. Bêrkal Kobanê ku tu mirabûyî.